Navenda Dadiya Sûrî ji bo belgekirinê raportek derbarê binpêkirinên peyadê li Rojavayê Kurdistanê belav kir û têde ronahî xiste ser tevahiya binpêkirinên cor bi cor ku ji aliyê peyadê ve hatine encamdan. Li daxuyaniya Navenda Dadiya Sûrî ji bo belgekirinê hatiye ku ji dema peyadê desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejima Esed wergirtiye û berdewam di siyaseta binçavkirinê de berdewam e û çendîn kes revandine ku heta weke niha navên wan nehatine belgekirin. Navenda Dad eşkere kir ku li rêkefta 15/5/2013 çekdarên peyadê ciwanê bi navê Mihemed Letîf Silêman ji serê Kaniyê ji rêbendekî xwe revandine. Heta weke niha peyadê navê wî û çarenivîsa wî nedane xuyakirin. Her wiha di raporta Navenda Navbûrî de hatiye ku li rêkefta 11/1/2014 çekdarên peyadê çalakvanê Emîr Hamid ji bajarê Dirbêsiyê revandine. Heta weke niha çarenivîsa wî nexuyaye. Weke şahid halan daye zanîn ku ew her du kes bi hovane hatine binçavkirin. Raporta Navenda Dad dibêje ku peyadê tevahiya kesên ku li dijî wan binçav dike bê ku guh bide tú yasayekî yan jê yasayên mafê mirovan li ber çav bigire. Navenda Dadiya Sûrî ji bo belgekirinê got jî ku ev siyaseta ya ku peyadê bi cih dike û van kiryarên hovane yên encam didin dikevine buwarê tawanên cengî de û sekirdariya peyadîya siyasî û leşkerî berpirsiyare diber tevahiya tawanan de. Di dawiya raporta xwe de Navenda Navhatî daxwaz ji tevaya rêxistinên mirovî kir ku bi erkê xwe rabin û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku tevaya rêkaran li dijî peyadê bigire. Da ku dev ji siyaseta xwe berde.